Li Enqerê ji bo heştê adarê roja jinê ketkar yê dinyayê amadekarî hatin kirin. Di heştê adarê da li Kizilayê taxa Sakaryayê dê jin pîrozbahiyên girseyî çêkin. Baskên jin ya bajarê Enqerê ya HDP ji bo heştê adarê li pêşiya avahiya HDP daxuyînek da. Li ser navê baskên jina Zeyno Bayramoğlu daxuyîniya hevpar xwend. Bayramoğlu di aqaftina xwe da li ser heştê adarê û tundiya ser jina sekinî. Bayramoğlu daxuya kirin ku ew ê heştê adarê da li her derî tê li qada bin. Endamê Meclisa Jina Fatma Kılıçarslan jî ji bo heştê adarê hestê xwe wiha anî ziman. Dünyanın her yerinde kadınlar eşitlik, özgürlük Li her derê dünyayê jin wekevî azadî û dadmendiyê dixwazin. Em jin di hêlekî de dijî tundiya zilaman û dewletê derdikevin û ji hêla din de jî van nêrînên xwe di kolanan da dixîrin. Di heştê adarê de em ê li kolana Sakaryayê bêne bahev û pîşgiriya hevûdin bikin. Li gorî hin lêkolînan tê ragihandin ku li Tirkiye kuştûn û tundiya ser jina her gav zêde dibe. Jin radigihînin ku ew ê ev sal kuştûn û tundiya ser jina zêdetir bînin rojevê. 8 Mart'ta Di heştê adarê de em hemû jin ji bo dij derketina xizaniyê şer û tecrîdeyê em ê li kolanan bin. Bo parastina mafên jina ji bo azadbûna jinê em dibêjin ku werin em li Enqerê di heştê adarê de dengê xwe bikin yek. Heke em yek bin wê gavê ji vê zilmê dikarin rizgar bin. Heştê adarê ji cîhanê de ji roja jinên katkaran ji niha heta niha ji wê çaxê de ji bi kedê wan nayxuyandinin. Ji bo me ji Tirkiye'de dengê me jinan tê qutkirin. Ji mafê me naynastinin. Em ji bi bo mafê xwe, ji bi dengê xwe bilind dikin, ji bo heviyê, ji bo azadiyê, ji bo aşatiyê. Em hevra dengê xwe bilind dikin. Di sala 2020 da li Tirkiye sêsit jin ji aliyê zilaman ve hatibûn kuştin û 171 jin jî bi şik mirî hatibûn dîtin. Rexistinên jina û aktivîstên jin radigihînin ku ew ê li ber tundî û kuştina ser jina ev sal dij derketin û bertekên xwe gurtir bikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.